Birêz pirsyara min tarîfa te pênasaya te li ser lidarxistina konferansê 5 Tebaxê ku di sala 1965 de hat lidarxistin çi ye? Tu çi navî lê dike? Wala destpêkê silav û rêz ji we re û ji tema ji guhdarê we re hêviya serkeftinê ji we dixwazim. Yanî bi rastî ême wek kesekî di nav vê tevgerê de ji ji xeynî ku ez ê yanî wek endamê partiyekê me wek nivîskarekî jî bi rastî me pirtûkek ser diyarda parçebûnê di nav tevgera kurdî sûrî de min daniye yanî ev xal gelekî wilo ez li ser sekinî me yanî bi rastî ew pêncê avê Birîneke gelekî kûr e di laşê tevgera siyasî kurdî sûrî de ku yekem car bû mîkroba nexweşiyê di laşê vê tevgerê de a parçebûnê çand. Mixabin ez wilo karim te tarîf bikim. Ê baş yanî yanî konferansê pêncê Tebaxê tu çi navî lê dikî birêz yanî şoreş bû, derbe bû, guhertin bû? Na wala wek mişter got grûpek ne qiyadî ne serkirde, grûpek gênc bi slogan û şîarata û dirûşma Muteessir bûn û hatin meydanê di baskê wa bûn ê şîarata baskek jê fik yanî şîaratê marksî bûn û baskek jê şîaratê kurdistanî bû û miletê kurd jî kî him di astê têgihiştinê de yanî texelluf û nezanî û hebû di nav komelga kurdî de gelekî ew xak hazir bû ku wa slogana wergirê û bi dû wa slogana de çûn. Piştî vê qonaxa dirêj anha em li wê li wa slogana, li wa şîarata temaşe dikin bê çiqasî şîarat nîvala bûn, pûç bûn. Hêza miletê me, hêza tevgera siyasî ajot ber bi şerekî wek bi erebî dibê tewahîn el hewa, ajotin ber bi şerekî muhaterata de, ajotin ber bi şerekî şîarata de, ajotin ber Baş. Birêz Elî, ji xwe Birêz Elî di destpêkê digot yan jî tarîf daye got em bêjin qonaxek nexweş bû yan jî birînek kûr bû ji ji tevgera gelê Kurd. Birêz Mistefa Birêz Elî Birêz Mistefa dibêje li darxistina konferansê pêncê abê em bêjin guhertinek bû yan jî qonaxek siyasî giring bû ji gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Bersiva te. Belê wela silavê min jî bo kekê Mistefa hene ez hêvî dikim eger fêm kiribê ne şêrîn gotibê ez ne wê qesd dikim ez teşxîsa haletekê dikim teşxîsa qonaxeke wek te kerem kir giring dikim ew teşxîs divê bi navê wê bê yanî ez wek kadirekî tevgerê yan wek kadirkî seqafî ez Tarîxa tevgera siyasî kurdî Sûriya li ser bisekinin, yekem parçebûn di dîroka tevgera siyasî kurdî Sûrî de çêbû, ji xwe pêncê avê bû, ev na ne veşartiye, ne xeber e, ne neşêrînkirina, ne tohmet e, ev dîrok e. Ev yek di do, yanî wexta ku min got, min got yanî şita xwe girê da bi di slogana, bi di şîara, di new'ê şîarata, Ez ne ke yanî ez ne belkî ez mutefik bim bi kekê Mistefa re û mero di wê qonaxê de dîrase bike li gor hel û merc û zirûfê wê qonaxê û şerê sarî bo hayî herba ew rast e. Ez ne wê tehlîl dikim ez wê ez tewsîf dikim. Ez tewsîfa wê dibêjim di slogan di şîaratê gelekî beloq hatin meydanê bo bûn muhwerê Ne nîqaşê, ne guftûgoyê, ne ê diyalogê bû, mihwerê muhaterata û û tedlîl ketiyê û wece înşîqaqat bi dû de hatin û her înşîqaqek şîarekî zêdetir hat û wê bû tesabuq li ser şîarata mebesta me jê ev bû û dirêj nekişand vê qonaxê, dirêj nekişand di sala hefteyî de eger ew Întilaqa AB a pêncê AB eger wek Baş. Kekê Mistefa Kerem Kir Birêz, got, ji xwe. rast be deqakê bes izna te hebe, eger wilo rast ba gerek ew kongre ê li navpirdan çêbû ê hefteyî gerek çê nebûba wexta ku çêbû nîşan bû ku ew întilaqa şaş bû. Birêz, jixwe yanî jixwe dema ku konferans hat lidarxistin esbabên wê hebûn. Bi nerîna te sedemên sereke lidarxistina konferansê pêncê tebaxê çi bû? Û bandora wê jixwe bandora lidarxistina vê konferansê li ser tevgera rizgarîxwaza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û tevgera Kurdî bi giştî çi bû? Wellahî yanî wek mişter got ew qonaxa ku em behs dikin qonaxa 65 a carekê rejîm xurt bûbû û tund bûbû kêfa wê nedihat partiyek wilo bi hêz Kurdistanî Kurdî li meydanê hebe ev yek di do yanî wek min got jî yanî mesele a şîarata Yanî Şoreşa Eylûlê geş bûbû, Serok Barzanî wê çaxê qiyada wê dikir û gelekî nav û dengê wî belav bûbû û bûbû wek remzek Kurdistanî bi gelekî bi bi zîrekî komelek gênc ne qiyadî ew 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 hestê xelkê îstixlal kirin. Her wiha di wê çaxê de jî kî yanî tevgera şûî û a wek hevalê Mistefa got a Marksî fikirê Marksî Lenînî jî gelekî di di zerwa di lûtka xwe de bû di zerwê de bû. Ew ew gêncê ha karîbûn ka vêca ew gênc li halê xwe kirin yan wek bi alîkariya hin cîheta ez nizanim bes di encam de yanî Gelekî qazanc ji şîaratê ê wê qonaxê kirin bi şarezayî û îstiqlala wa şîarata jî ne ji bo yekrêziya tevgera kurdî bû, ne ji bo ku fikrê qewmî zelal bike wek tê gotin, ne ji bo kesekî dîtirê digot kurd li Sûriya tune ne, ne ev bû. Ne ev bû. Li ser hestê xelkê, li ser meşairê xelkê kar bû ku komelek gênc bûn, timûhatê wa hebûn, belkî nêta wa paqij bê, bes encamê wê, mebesta me encamê wê ne durist derketin. Encamê wê derket ku hereka kurdî ajot ber bi sîraekê, yekemîn parçebûn durist kir û derbasî nefeqekî ji ji şîarata û ji yanî Ji şerê îlamî û ji tuhmeta û ji texwînê û tekfîrê û ewana yanî hereka kurdî wek dibêjê mîkrobek derbasî nav laşê wê bû. Yanî encam encam hewldan encam nerînî bûn selbî bûn. Baş yanî tu dibîne tu dibîne encam selbî bûn li ser tevgera kurdî. Belê. Ji xwe ez dixwazim dixwazim bersiva te jî bizanibim yanî Bi tenê bandora xwe di wê demê de li tevgera kurdî kiribû yan heta niha jî bandor li tevgera siyasî ya kurdî li Rojavayê Kurdistanê kiriye? Dizanê ez dixwazim wek mehawirê fikrî yan ê siyasî ez yan ê qewmî di tevgera siyasî kurdî Sûriya de li ser wê bimeşim. Yanî di 65 de yekem parçebûn çêbû bi sloganê xwe yê naskirî. Ew slogan li ser meydanê heta hefteyî birêve çûn. Karîbûn beramberê xwe têxin zawiya teng de bi şîaratê xwe. Lê ew şîarat nikarîbûn berdewam bikin şîaratê wextî bûn. Yek ji wan meselen şîaratê Kurdistanî a ku ana kekê Mistefa Kerem kir got ku şoreşa Kurdî piştgiriya wî îtîcahî kir. Piştî hefteyî piştî hefteyî nefsa îtîcahê çep ê ku kekê Mistefa ana behs kir nefsa wî na kurasak derxist. Teqyîma şoreşa kurdî dike di not laperî de 110 cara di not laperî de ha kuraseye biçûk e di not laperî de 110 cara ew ê qiyada ku piştgîriya wa kiribû bi xiyanetê û bi bi recîyetê û bi emeleta bi Îsraîl û ev naxwazim têkevim va lapera de. Qesda me şîar e. Em ez dibêm şîar in hatin terhkirin. Ez ne terkîba wa heme belkî exlebê wa munadil bûn, exlebê wa bi nêta baş ew mubadere belkî kiribin bes ez encama dibînim wek te pirsa te encamê wê nakê piştî hefteyî piştî hefteyî ji xwe pabend nema bi wê rêkeftinê û pişt wê re kurasak jî derxistin. Navê helsengandin û teqyîma şoreşa kurdî li Kurdistana Iraqê û gelekî bi nîgêtîv û selbî aliyê dî wilo li ser wê şoreşê negotiye bi wê tûjbûnê û bi wê hiddetê. A dîtir yanî ez dixwazim bi wê de herim piştî notî wilo jî kî teamul bi şîaratê marksî re piştî prostroyka çêbû xwe li wê jî dan alî kî ew şîarayê ku 10-15 sala pê tevger ser ê kirin sergêjîkê de êdî ji hefteyê û vir de nema di nav waw û pêşverû de sîra ma û di nav waw û li partî de jî dûra yesarî û dest pê bû silsila înşîqaqata bandora wî îtîcahî îro ro a ku em jê muana dikin wek tevgera siyasî sloganê ku bi dû xwe de hiştin eva texwînê û tekfîrê û ew eqlîye bi rastî ji wê medresê dest pê kir û parçebûn, zahîra parçebûnê jî li cem wa dest pê bû, îro ro tu dibînê bê çiqasî yanî tefaqum bûye û zêde bûye û em çi muanê jê dikin. Yanî ev ne ne şer e, ne xeber e, teqyîma merhelakê ye. Ez dîsa vedigerim zerfekî mewdûî ew halet anî meydanê. Lê encamê wê jî kî em wek ez dibînim bi nerîna xwe ez ne îcabî dibînim, ez gelekî zerer dibînim ser tevgera me yê siyasî.